Xwe li ser gotina te ava bikin. Bila Xudan em bi gotin û bi kirin em bêjin bila daxwaziya te bê, ne a me bê. Bera gotina te ji bo me pîrozbahî be hey Xudan. Gelek spas ku her tim ji zêdebûna li ba xwe didê me hey Xudayê me. Di navê Îsa Amîn. Haleluya. Nameya Xudan ji me re îro bi navê Xudan hilgire. Bi erebî dibêjin Ihmil Allah. Giran e ne? Çawa zî Xwedê rakim? Çawa zî Xwedê hilgirim? Gelekî giran e, zor e. Ma Xwedê tê tê hilgirtin? Em nizanin. Gotina Xwedê yê îro ji me re ji me re şîrove bike. Ka çawa em dikarin, çawa mirov dikarê Xweda hilgirê? Gelo dikarê lê nikarê? Û kî yê ê ku dikarê Xweda hilgirê? Û kî yê ê ku Xweda dixwazê ku Xweda hilgirê? Amîn. Halêlûya. Em tev dizanin ku piştî du roja helkeftina munaseba ku Îsa Mesîh derbasî Orşelîmê bû cara dawî. Cara dawî Îsa Mesîh derbasî Orşelîmê dibe. Piştî du roja ev helkeftina hanê dikeve roja yekşemê de, her sal tê dikeve roja yekşemê de ji ber ku tê berî roja ku Îsa Mesîh ji nav miriya radibe. Ez ê ayetna bixwînim, pir ayet li ser vê tiştê hanê hene, li ser vê helkeftina hanê hene di kitêba pîroz de, lê bi rastî min min ayetin xwestin, min hilbijartin ji nameya ji pirtûka Zekeriya, beşa niha û ayeta niha. Bala xwe bidin vê pêxembertiyê, vê nubuwa hanê ku berî Îsa Mesîh werê dinê, berî ku bibê beden, ev pêxembertiya hanê li ser wî hate gotin. Dibêjê, Ya keça Siyonê, gelek şa be, ya keça Orşelîmê, biqîre. Biqîre bê çi? Bê vaya padîşahê te ber bi te ve tê. Ew rast e û rizgar dike. Ew dilnizm e û li kerê, belê li dehşikê, li dehşikê kerê siwar dibe. Çawa derbasî Orşelîmê dibe? Li ser kerê siwar bûye û derbasî Orşelîmê dibe. Peyxembertî çi dibêje ji Siyonê re, ji Sihyon re bi erebî dibêjin, ji Orşelîmê re dibêje dibê biqîre, dilşa be. Çima? Ji ber ku vaya padîşahê te ber bi te ve tê. Di nam di Încîla Lûqa de jî beşa 19 û ji ayeta 28an heya ayeta çilî dîsa vê çîrokê ji me re dibêje, bi rengekî firetir ji me re didê xuyakirin Îsa Mesîh çi kir, çawa şagirtên xwe xwest ku herin wê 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 kera hanê bînin, çawa ji çawa wan şagirta ew ker anîn û Îsa Mesîh çawa lê siwar hat û derbasî Orşelîmê bû û ji me re piştî wê jî dibêje gelek mirov li wê derê hebûn, gelek mirov li pêşiya Îsa Mesîh hebûn û dema ku Îsa Mesîh hat li ser kerê siwar bû û dema ku derbas bû wan mirova çi kir? Wan mirova kincên xwe li ser rê raxistin û şivikê daran jî li pêşiya Xudan Îsa Mesîh raxistin û Îsa Mesîh li ser kerê siwar hatî derbasî Orşelîmê bû û ew li ser kincê wan mirovan û li ser şivikên wan dara derbas dibe Orşelîmê. Gelek mirov li wê derê hebûn, her kesek ji wana li benda Îsa Mesîh bi rengekî li benda Îsa Mesîh bû. Her yek ji wan Îsa Mesîh di fikrê wî de tiştek bû. Ji kevin de mirov li benda Mesîya bûn. Yanî Mesîh, yanî padîşah, yanî xilaskar, yanî ew kesê ê ku wê werê wan mirovan azad bike. Ji kevin de li benda wî bûn. Ew li benda wî xilaskarî bûn ew ê ku wê werê wa ji bindestiyê derxînê, wa ji zilmîtiyê derxînê, wa ji bin hukimdariya Romaniyan derxînê. Ji kevin de li benda wî bûn. Û piştî demeke dirêj Îsa Mesîh hat. Mirov şa bûn, gotin waye Mesîya hat. Ew kesê ê ku wê me ji bin hukimdariya Romaniyan xelas bike, rizgar bike waye hat. Îca bi wê şabûna hanê hatin dema Îsa Mesîh cara dawîn yê derbasî Orşelîmê bibe, bi wê şabûna hanê, bi wî fikrê hanê gelek ji wan mirova hatin pêşiya Îsa Mesîh. Kincên xwe raxistin. Şivikên. Dara li ber wî raxistin û kirin qêrîn, Osanna, Osanna, yê bi navê Xudan wek got Zebûra 118 de dibêjê, Osanna, Osanna yê ku bi navê Xudan hatiya pîroz e. Ew mirov bi vî rengê hanê hatin pêşiya Îsa Mesîh. Lê bi rastî tiştekî gelekî hişt ku Îsa Mesîh hiştin ku hişt ku ew mirov gelekî şaş bimînin dema ku çawa derbasî Orşelîmê bû li ser kerê siwarhatî derbasî Orşelîmê bû. Çawa padîşahek li ser kerê derbas bibê. Tiştê ku hatiye naskirin û heya aniha jî dema ku padîşahek dikevin de dema ku padîşahek ji bajarekî yê herê bajarekî din li ser hesp siwar dibe. Û ev padîşahê ku ev milet li benda wî ye gerek çawa derbas bê? Gerek li ser hespê bê û leşkerenekî leşkerekî hejmareke gelekî mezin li paş wî bê, şûrê wî di destê wî de bê, hatiye çi? Hatiye ku ku wî gelî Wê neteweya hanê rizgar bike ji bin hikûmdariya Romaniyan. Lê Îsa Mesîh hişt hişt ku ew gelekî şaş bimînin. Li ser kerê siwar hat. Çawa tê me rizgar bike li ser kerê? Çawa tê tu dikarê bi vî rengî derbas bikî? Ew mirovê ê ku li benda Îsa Mesîh, ew kesê rizgarkar ê ku wê berê li ser hespê siwar hatî, şûrê wî dide destê wî de, ew kesê hanê pir şaş man. Dilê wan şikest. Hêviya we winda bû. Bi wî xilaskarê şûr di destê wî de. Îsa Mesîh ne bi wî rengî hat. Îsa Mesîh li ser kerê siwar hat û derbasî Orşelîmê bû. Bi vî rengê hanê Îsa derbasî Orşelîmê bû cara dawîn û ew mirovê ê ku li benda xilaskarê şûr di desta de, ew mirovê hanê gelekî dilşikestî vegeriyan. Hinek din jî li benda wî bûn ku bi rastî xilaskar e. Ew xilaskarê ê ku wê me ji barê gunehê xilas bike. Ew xilaskarê ê ku wê me azad bike ji wan qeydê ku me girê dane ku em nikarin bi sebeba wa daxwaziya bavê xwe bi cî bînin. Daxwaziya Xwedayê erd û ezman bi cî bînin. Vaye xilaskarê me hat. Vaye hat û berê xwe dayî xaçê. Yê di ber me de xwe canfida bike. Da ku qelenê gunehê me bê dan. Da ku piştî ku ji nav miriyan re bê em jî ji gunehên xwe, em jî ji qeydên xwe, em jî ji bindestiya gunehê em xilas bibin, em azad bibin. Ew mirovê hanê bi şabûneke gelekî mezin hatin pêşiya Îsa Mesîh û Îsa Mesîh bi wî re derbasî Orşelîmê bûn. Xwişk û birayê min, Xudan dixwazê te bi kar bînê. Xudan dixwazê te bi kar bînê ji bo çi? Xudan dixwazê te bike ew mirovê ê ku ew mirovê ê ku aştiyê radike. Ew mirovê ê bi kerema xwe vê kêm bikin çiçikekî. Ew kesê ê ku aştiya wî radike. Ew kesê ê ku aştiya wî hildigire. Ew kesê ê ku aştiya Xudan tînê nav mirovan. Xudan dixwaze te bi vî rengî kar bînê. Xudan dixwaze te bi kar bînê te bike ew mirovê ê ku aştiya Îsa Mesîh diyar dike, îlan dike. Ew kesê ê ku mizgîniyê belav dike. Ew kesê ê ku mizgîniyê belav dike aştî hat. Serekê aştiyê hat. Îsa Mesîh hat dixwaze derbasî mala te bibe, dixwaze derbasî dilê te bibe, dixwaze derbasî têkiliyên te bibe. Ew xilaskar hat. Dema ku Îsa Mesîh derbasî Orşelîmê bû, mirovin hebûn li benda xilaskar ê şûr di desta de û hinek hebûn li benda Îsa Mesîh xilaskarê ku wê wa ji bin zulmîtî, ji bin barê gunehê, ji bin ji bindestiya gunehê derxînê. Tu kîjan ji wa yî? Tu li benda wî ku werê rewşa jiyana te biguherînê, te zengîn bike, te xweşik bike, Lê tu li benda Îsa Mesîhî ew ê ku wê were rewşa jiyana te ji hindir de biguherînê. Te bi xwe biguherînê, armancan armancên jiyana te biguherînê. Ew kesê ê ku wê were bihêlê jiyana te bê guhertin ji mirovekî ku te te awciyê masiya bûyî û tu bûyî xizmetkarê Xudan Îsa Mesîh. Tu kîjan ji wa yî?